Amûdî dibêjin, heger tu li Amûdê be û serlêdana Çayxana Kewê neke, wek tu nehatiye Amûdê. Çayxana Kewê temenê wê nêzîkî 70 salî ye. Teqrîben ev qehwa hanê ji 54 de ye, bû teqrîben 70 salê wê. Û ev qehwa hanê marûf, eqdem qehwa di Amûdê de ye. Yanî bûyî tu rast ji bo ehlê Amûdê. Yanî ana kî tê mesela ji derve, ji Şamê bê, ji kî bê, ez li kî de te bibînim, li qehwa Kewê te bibînim. Yanî ev qehwe bûyî marûf. Li vê derê çayê bi coş tê vexwarin û Amûdî demên xwe derbas dikin. Ava Amûdê ji bo çêkirina çayê pir navdar e di nava bajarên Bakurê Sûriyê de. Çayeke xweş ji ava Amûdê çêdibe. Yê ku çayê ji ava Amûdê vexwe, tekez wê carek din lê vegere. Û çayê me dibêjin ava Amûdê marûf e. Yanî ji ava Şemê jî xweştir e. Sivik e, ava ava wê safî ye. Çaya me ji wê avê ye. Îca safî derdikeve. Ava Amûdê yani ji Hesekê tên avê dibin, ji Qamşo tên ava ji vê de dibin ava Amûdê. Ava Amûdê marûf e. Safî gelek. Ji dema çaya wê jî safî derdikeve. Li ser kolanê pîremêr bi çayê re civata xwe digerînin. Di çanda xelkên Amûdê de heger tu bibe mêvanê malekê û firavîna te berxek be, nevexwarina çayê kêmasiyeke mezin e ya mêvandariyê ye. Çayê ji bo me, em çayê bi nexwe serê me dêşe. Çayê yanî tişkî kevn e jî, em kevn e bûn welê. Û tu her mala yekî jî tev ku berxekî ji te re çêdike, bê wek te nexwe, eger çayê nede te wek te nexwe. Te nexwe. Tu bi qedehek çayê neda me. Ev jî bazara fatûrê li Amûdê ye. Yên ku dikerin mîna mêvanan e. Firoşkar çayê dide mêvanê xwe. Çayê û dengê dinyayê bi xwedê ev sibê mere çayê ve nexwe serê mere dêşe. He. Ev mere sibê ve xwar û pêvtir hew. Ê min şexsiya min ha. Ez sibê pê taştê bixwim ez tew ve nexwim ne xema min bes. Te bi taştê re nexwe mere wekê ta mayî. Ev jî werin çayê. Di ber karê xwe re jî Amûdî hezkirê vexwarina çayê ne. Zana Umer, Dengê Emerîka, Amûdê.